دەم باش خوێندەکارین هێجا ئەز مامۆستا حەسەنمە ئیرۆ وانەیە هەشتان ji pirtûka zimanê Kurdî refa heftan bibin. Waneya me îro çîrokek ji dîrokê yê dikarin bêjin weke efsaneyekê yê. Ev efsane bûyerê wê li kwî de û bi kê re û çawa çê bûye em ê îro di waneya xwe bibin. Ji xwe çîroka me hem hinekî jî ji aliyê olê ve hatî girêdan ji ber ku bi pêxemberekî re derbas bûye. Ev pêxember navî Nuh e. Pêxember Nuh di dema xwe de dema ku pêxemberî navbera gelê xwe dikir hineka ji wan bawerî pê kir hineka ji wan bawerî pê nekir. Di wê demê de tawafanek çêbû ew tawafan dinya cîhan hemû ber xwe bir hemû cîhan bû av heya astekê ku yanî çiya jî nema diyar dibûn ji bin avê. Di wê demê de pêxember Nuh çi kir keştiyek beriya wê amade kirbû ji ber ku yanî em dizanin pêxember taybetmendiyên wan yên cuda ji kesên normal hene ji ber vê yekê beriya tofan ra bi amadekariya xwe kir keştiyek mezin çêkir. Kesên ku bawerî pê anî bixwe re bir di wê keştiyê de her wiha ji cûreyê lawira ji yek mê û yek nêr bixwe re bir û ketin keştiyê de piştî ku av kêm bû yanî ew keştiya pêxember Nuh li ku sekinî li ser çiyayê Cûdî sekinî. Çiyayê Cûdî ew jî çiyayekî çiyayên Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê ye. Di wê demê de ew keştî li wê de rawestiya û ji wir dîsa gund çêkirin û jiyan dest pê kir heta roja me ya îro. Ha jî me îro niha jî me waneya xwe bixwînin em binerin ka bawayekî berfirehtir ev çîrok çawa çêbûye. Pirtûkê xwe vekin ser û pela sî û sisiyan em ê dest bi xwendinê bikin. Cûdiyê miradan dibêjin di demekê de li cîhanê bi tevahî tofanek rabûye. Vê tofanê ji gundê daderê dest pê kir dema ku ji tenûrekê aveke reş derdikeve û ji rewşa lehî û robaran derbas dibe di her derê erdê re av davêje ji ezmanan jî bi heman awayî av tê xwarê. Tevahî dar ber û çiya dibin avê de dimînin û tiştên heyî wêran dibin. Lêberiya ku tofan rabe kesekî bi navê Nuh ku pêxember e amadekariyên xwe kirine ji bo xwe û kesên bawerî pê anîn keştiyek çêkiriye. Kesên bawerî pê tanîn û ji hemû cûreyên lawiran yek nêr û yek jîmê li keştiya xwe siwar kirine. Ev keştî bi rojan li ser avê geriya ye ji ber sedema tofanê. Her giyandarek di bejahiyê de jiyan dikir fetisî. Dema tofan disekine av kêm dibe serê gelek çiyayan tê dîtin. Keştî nêzîkî gelek çiyayan dibe lê wan baweriya xwe pê neanîn. Hinek dibêjin ev navên efsanewî yên çiyayên bêxêr, nizmû, zêrînker, herekol û Cûdî di wê demê de hatine lêkirin. Dema dixwaze biçe li ser çiyayê bêxêr av rê nade ew jî xwe baş diyar nake jê re dibêjin bêxêr. Navê wî dibe bêxêr. Dixwaze biçe li ser nizmû xwe nizm dike ji wî re jî dibêje hey nizmû. Dixwaze biçe li ser zêrînker xwe bilind diyar dike lê gelek asê ye. Ji wî re dibêje bi yezdan tu çiyayekî zêrînî lê cih û warê min li ser te nîne. Ji wê rojê û pê de navê wî jî bûye zêrînker.
Di encamê de tê li ser çiyayê Cûdî radiweste û kesên tê de peya dibin, gundê bi navê heştan ava dikin û jiyaneke nû dest pê dikin, ji wê rojê û pê de dibe ziyaretgeha gelan. Me dî ji xwe di waneyê yanî çawa keştiya Pêxember Nuh li ser çiyaya geriyan dawiyê de li ser çiyayê Cûdî sekinî, ser çiyayê Cûdî rawestiya û ji wir de weke me got destpêkê di jiyaneke nû dest pê kir û heya roja me ya îro jî ew cihê keştiya Pêxember Nuh bûye weke ziyaretgehekê ji bo gelan diçin ziyareta wê. Niha jî em ê werin ser pirsên waneyê, hin pirs hene em ê wan bixwînin bersiva wan li ser de pê binivîsin. Pirsa yekem dibêje bûyera tofanê li ku derê dest pê kir. Bûyera tofanê li ku derê dest pê kir. Ji xwe destpêkê di me di waneyê dixwin, me destpêkê di waneyê dixwin yanî destpêka ku wane dibêje çi destpêkê cihê wê dibêje pişta dirbasî bûyerê wê dibêje çi dibêje li gundê daderê. Li gundê daderê dest pê kir. Madem bersiva pirsa yekemê mê deynin li gundê daderê. Li gundê daderê. Pirsa duyem jî dibêje Nuh kiye? Nuh kiye? Ji xwe me xwend di waneyê dil gor me dît bêjin Nuh pêxember e. Nuh kiye? Pêxember e. Pirsa dawî, pirsa sêyem ya dawî dibêje di tofanê de Nuh çi kir? Di tofanê de Nuh çi kir? Me got destpêkê beriya tofanê keştiyek amade kirbû, dewa tofan çêbû çi kir? Kesên me dît danîbû, kesên pêbawer û ji lawiran yek nêr û yek mê li keştiya xwe swar kir. Li keştiya xwe swar kir. Niha jî em ê werin ser ramana bingehîn ya waneyê. Ramana bingehîn ya waneyê li gorî me xwend, me dît binivîskar bêhtir çawa dike çîroka tofana Nebî Nuh yan jî Pêxember Nuh ji me re şîrove dike. Yani em dikarin vê weke ramaneke bingehîn jê re binivîsin. Nivîskar çîroka tofana Pêxember Nuh şîrove dike. Niha jî em ê werin ser xala rastenivîsê. Cema rastenivîs çi? Rastenivîs ji xwe me di salê çûyî di refa şişad me tîpên kelcandinê bir tîpên kelcandinê li cem me çi bûn? He, we û ye ev her sî tîpên kelcandinê bûn. Niha jî weke rastenivîs xalek heyî ew jî girêdayî tîpên kelcandinê ye. Me digot dema di tîpê dengdêr li pey heftên em tîpek kelcandinê navbera wan dinivîsin ji ber ku di zimanê Kurdî de di tîpê dengdêr li pey hev nayîn. Weke mînak dema me digot azadî a welat. Li vê de azadî a welat. Ev tîpa î û tîpa a her du dengdêrin nabe ku li pey hev were nivîsandin. Me çawa dikir? Me tîpa ye di navbera wan de dinivîsan. Me tîpa ye di navbera wan de dinivîsan. Li vê de di rastnivîsê de rêgezek hey dibêje dema tîpa ye pişt tîpa î were, tîpa î tê guhertin. Heger tîpa ye li pişt tîpa î were, ev tîpa î tê guhertin. Dibe tîpa I. Dibe tîpa I. Yani dema em bi bawayekî tam em binivîsin, em ê vî awayî binivîsin. Em ê bêjin azadiya welat. Ew bixwe ev tîpa ye ye tîpa î bihûrînin. Me tîpa ye di navbera î û a de nivîsandiye ji bo ku di tîpê dengdêr negêjin hev. Lê gor me niha got dema ku
تیپا یا پشتی تیپا ای وره تیپا ای جهه خواه دده تیپا ا تیپا ای جهه خواه دده تیپا ا نهاجی مورد سر خالا جور و آوال جمع چی بناوی افسانه یه چام زانن خالا جور و آوال ده هرتم ام جوره نویسه فیرد بن ام جوره نویسه فیرد بن لگوری تایبتمندی وی نویسه لگوری آوای نویساندن اوی ام وی یعنی بناو دیگن نهال جمع جی نویسا ما بچی ناوی تی ناس کرن به ناوی افسانه تی ناس کرن چما هم جیرد بیجن افسانه چما هم جیرد بیجن افسانه جبركو أفسانة أو نبيسة كتشاواي بوير وشالاكين أوارتة تيدن يعني ج بيجن جيانا نورمال جوداية جيانا نورمال جوداية جوداهية كوي وجيانا كسي نورمال هنا جبركي أمجيرد بيجن أفسانة أمجيرد بيجن أفسانة ده أفسانة ده بيهتري خوا تيروكين خداوندان ولهنغان هنا جبركو مانقول تشاواي أفسانة يعني روش وبوير و چالاکین آوارته تیدن جیانا نورمال جودایه جبر وی کیم جیرد بیجن افسانه هاجی وک پیناسه ام کارن جیره بنویسن وک پیناسه مگوت او جورن ویسا او جورن ویسا کو خودی بویر و چالاکین آوارتنه او جورنویسا کو خودی بویر و چالاکین آوارتنه مگو چی بهتری خواه لسر جیانا لهنگ و خداوندان داخبه نهاجی امیورن سر ریزمان نهاجی امیورن سر ریزمان جمع ریزمان ده چی هیه داچک هیه داچک او جی ریگزی زمانی کردیه داچک بخواد چنه داچک او جی پیون لی بیواتنه ام زانن پیف چی پیف چند تیپن تین گل هب جمر واتهی که دیارتین یانجی اگر واتهی آوانتنه واتهی وی پیویتنه به اف پیو چاوایی خودی ارککیه چاوایی خودی ارککیه یعنی دما اموان دهوکه که دادن ویسن دما اف پیوی ارکی اف پیوین بیواته امان دهوکه دادن ویسن راست واتهی آوانتنه لی رول آوان دواتهی هاوکی ده هیا چاوانی رول آوان دواتهی هاوکی ده هیا گر ام جهی وان بگهرینن یانجی اموان خو بگهرینن واتهی هاوکی تی گهرتن یعنی گهرتنا واتهی هاوکی لسر گهرتنا وان پیوین ارکید سکنه راست مگو واتهی آوانتنه لی رول آوان دواتهی هاوکی ده هیا رول آوان دواتهی هاوکی ده هیا وکمیناک دما ام بیجن ل داچکا ل شخوا ل ج ب د افهمو داچکن و اف دنجی را و و دا اف باش داچکن مجوارد بیجن باش داچک چما داچک و باش داچک نهاجی امی بهتر سروان باخبن ل دما ام بیجن رولوان دواتیا هفو کید هیه ها داچکا ل دما ام بیجن ل یعنی بیواتی اف بی بخوا بیواتی ل دما ام بیجن از ل دبستانی ما اگر ام بی میناکی بیجن از ل دبستانی ما اگر پیوا ل یعنی داچکا ل هفو کید تنا بایا اگر داچکا ل هفو کید تنا بایا واتیا هفو کی ندهات دیار کرن واتیا هفو کی ندهات دیار کرن جبر وی کی من بیجن رولاوان واتیا هفو کی ده هيا جمره دیار دک بی از لکودری ما جمره دیار دک بی از لکودری ما جبر وی کی من بیجن واتیا وان تنیا لی رولاوان واتیا هفو کی ده هيا نه امورن سر داچک و پاش داچکان شو دسپیکی داچک آله تو پاش داچک پیرنایی داچک آله تو پاش داچک پیرنایی تنا سری خودی و که مینا کامل بر نویسان دیه از لدبستانی متنی لی اف داچک اندن به پاش داچکان را تین نویساندن به پاش داچکان را تین نویساندن میناک شو به تنا سری خوشی تین نویساندن و پاش داچکان جی تین نویساندن ام بالا خب دینی چاوا یعنی چاوا به تنا سری خو و چاوا به پاش داچکان را تین ویساندن اگر ام بیجن داچکا جه میناک از یانجی
من پرتوکێک ji dîlanê xwest. Em bala xwe bidînê wateya vê hevokê çi ye? Wateya vê hevokê çi ye? Em bêjin min pirtûkek ji dîlanê xwest. Tê wê wateyê ku daxwaza min bi pirtûkekê heye, ew pirtûk li cem kê ye? Li cem dîlanê ye. Min ew pirtûk ji dîlanê xwest. Min ew pirtûk ji dîlanê xwest. Heger em heman hevokê binivîsin. Heger em heman hevokê binivîsin. Tenê me çi lê zêde bikin? Em ê paşdaçeka re lê zêde bikin. Çawa yanî? Nefsa hevokê em bêjin min pirtûkek ji dîlanê nihayê camê paşdaçeka re binivîsin. Ji dîlanê re xwest. Em bala xwe bidînê çi qas wateya hevokê hat guhertin tenê bi alîkariya daçek paş daçeka re wateya hevokê hemû hat guhertin. Destpêkê me digo min pirtûkek ji dîlanê xwest. Me got wateya wê pirtûkek li cem dîlanê heye daxwaza min wê pirtûkê heye ez wê pirtûkê ji dîlanê dixwazim. Lê dema ez bêjim min pirtûkek ji dîlanê re xwest. Min pirtûkek ji dîlanê re xwest. Tê wê wateyê ku daxwaziya dîlanê bi pirtûkê heye û ez wê pirtûkê ji dîlanê re dixwazim. Yani mumkin ew pirtûk li pirtûkxaneyê biyan jî li cem mamosteyekî be ez wê pirtûkê ji dîlanê re dixwazim. Tê wê wateyê daxwaziya min pirtûkê tune daxwaziya dîlanê bi pirtûkê heye lê ez jê re dixwazim. Em bala xwe bidînê çi qas rola daçekan û paş daçekan rola daçekan û paş daçekan heye. Yani bi guherîna paş daçekekê tenê bi guherîna paş daçekekê tenê wateya hevokê sa hat guhertin. Mînakek din jî dema em ser heger em ser daçeka di biştagilin em bala xwe bidînê daçeka di ez direfê de me mînak. Ez direfê de me. Em çi ji vê hevokê fêm dikin? Em fêm dikin ku cihê xwest diyar dikim. Cihê ku ana ez lê me ez direfê de me. Ez direfê de me. Cihê xwe yê niha ez diyar dikim. Lê heger ez bêjim ez di kolanê re çûm. Ez di kolanê re çûm. Bala xwe bidînê heman daçekê lê paş daçek hatî guhertin. Heman daçekê lê paş daçek hatiye guhertin. Em bala xwe bidînê wateya wê çawa bû? Destpêkê me cihê xwe diyar kir. Cihê ku ana em lê ne ez bêjim ez direfê de me. Cihê ku niha ez lêm ez diyar dikim. Lê dema ez bêjim ez di kolanê re derbas bûm. Wateya wê ne ku ez niha li kolanê me lê ez tê re derbas bûm. Ez tê re derbas bûm. Bala xwe bidînê destpêkê di bi darê cihê kesê got axir cihê xwe diyar dike. Lê di birarê wateya derbasbûnê diyar dike. Ez di cihekî re derbas bûm. Ez li ne wî cihî me lê ez tê re derbas bûm. Ez di kolanê re derbas bûm. Dema ez bêjim ez di kolanê de me tê wateyê ku ez hîn di kolanê me cihê me li kolanê ye lê eger ez bêjim ez di kolanê re derbas bûm yan jî ez kolanê re çûm wateya hevokê dibe çi dibe ku yanî ez niha ne li kolanê me lê ez tê re derbas bûm. Ev daçek li cem di zimanê Kurdî de çar daçekin û ev jî paş daçekên wê ne. Ji xwe wateya hevokê li ser daçekan jî disekin herwiha jî li ser paş daçekan disekine. Yani eger heman daçek bijî lê paş daçekê em biguherînin heman daçek bilê em paş daçekê jî biguherînin wê demê wê wate bê guhertin wek ku me li vir di vê mînakê de dît daçek heman daçekê lê dema paş daçek hat guhertin dema paş daçek hat guhertin wateya hevokê sa hat guhertin. Vî awayî xwendekarên hêjan digihêjin dawiya waneya xwe mexala rêzman jî dawî kir. Spas bo temaşekirinê bimînin di kêf û xweşiyê de.